Wek gelek dost û hevalan daxwaza 11 gotina kiribû û ez ê jî we re bêjim ser çawan. Dijminek mêrxwas hezar dostê dirû çêtir e. Baweriya xwe bi tu kesê neyne. Ev ava ku îro can dide te, sibe dikare te bixeniqîne. Hemî însanan dil hene, belê vîjdan nabe qismetê her kesê. Jiyan dikare gelek xweştir be. Lê eger bihêlin em di halê xwe de bimînin. Her çiqas mirovên derdora we erzan bin, dibe ku hûn nirxê wan girantir bidin. Derdê dil û êşa birîna xwe ji bo tu kesê nebêje. Ji ber ku her birînekî tenê ji bo xwedanê wê êş û jan heye. Kewoka ku ji batirsokê bitirse bêguman wê birçîna bimire. Dibêjin berê bifikire paşê biaxive. Lê her gava ez fikirîm êdî ez poşman bûm ji axaftinê. Wê rojekê erd fiyeta baranê bizane ku êdî baran nabare. Dema kerê te pirê derbas dibe, pira pişt serê xwe xera neke. Dibe ku rojekî kerê te bide zîtika û tu bi uskurek xar di ser vê pirê de wegerî. Ez bi vê tiştê sax im, ev tişta ku tu pê dimirî.